Merheba ji we re, ji bo îstatîstîkên pirtûka Kurdî a 2020 an ez pêşberî we me. Îsal ji xwe hûn dizanin sala koronayê bû. Yanî li serê salê heta niha korona hebû a niha jî hêj berdewam e. Di vî koronayê de em jî me hewl da ku em zêdetir bişoqdin û zêdetir pirtûkan bigihîjin ber destê we. Bi taybetî îsal ez dixwazim vî bêjim pirtûkên fêrbûnên Kurdî gelek zêde hatin firotin, pirtûkên zarokan gelek hatin firotin. Ev ji bo me şanaziyek e ku em navbeyna xwîner û weşanxaneyên de weke pirekî nin ku em pirtûkên fêrbûnê û zarokan ji we re dişênin. Ev ji bo me şanaziyek e. Hêvîdar im hûn jî di vî rewşa koronayê de hûn bi pirtûkên Kurdî re we heyeta heyeta xwe we têr û tijî kiribe. 2021 de jî em dîsa xebatê xwe berdewam bikin. Li vir cî pirtûka Kurdî ye, cî me li ofîs ye li Diyarbekir e. Hûn jî her daîm dikarin werin bi mêvanê me. Her wiha gotina me ya dawî jî hûn bibin aboneyên kanala me, em ê kêfxweş bin ku em bikaribin bêhtir van vîdeoyan biweşînin. Me ez we xatir dixwazim û we û vîdeoyan bi hev re dêlim. Bimînin di xêr û xweşî de her şad û bextewar bin.